Leşkerên Roj anku Pêşmergeyên Kurdistana Sûriyeyê ji keç û xortên Kurdistana Sûriyeyê pêk tên. Du sala 2012 de li Herêma Kurdistanê ji aliyê pisporên serbaziyên Herêma Kurdistanê ve hat avakirin ji bo ku bergiriyê di ber xaka Kurdistana Sûriyê de bikin. Lê dema êrîşa rêxistina DAIŞ'ê li ser Herêma Kurdistanê, leşkerên Roj jî mil bi milê pêşmergeyên Herêma Kurdistanê beşdarî şer bûn û bi qaremanî di sengerên herî pêşiyê de şer kirin. Muqedem Cemal Omer Hesen, fermandeyekî hêzên pêşmergeyên Herêma Kurdistanê ye ku ji destpêkê ve di yek sengerî bi leşkerên Roj re şerê rêxistina DAIŞ'ê dikin. Muqedem Cemal Omer Hesen dibêje ku leşkerên Roj di her şerekî û li her deverekî li Herêma Kurdistanê şer kiriye û tim serkeftin bi dest xwe ve anîne. Leşkerê Roj rastî yanî leşkerekî qehreman e. Yanî hîç xweş erdekê nede pa çi erdê çoyê jî yê standî û hindî hilcûmeka DAIŞ jî yê hatî yê şikandîn wekî taybet ev bircê he bircê eskî Mosil şevekê hilcûm kirin bi întihariya û bi ewdiya hatin yanî dîsa betalyona êk ew şikandin deha kelexê xwe hênane piş xwe û revîn. Yanî leşkerekî rêk û pêk e. Û yanî her erdê biçite jî îla dê stînitin. Yanî çi mecal nîne. Leşkerê roj heke biçite Rojavayê Kurdistan bandoreka baş dê hebîtin. Çunku xwedan tecrûbe ye. Leşkerên roj di maweyî çar salan ji meşqûra hînanê fêrî bikaranîna hemû cûrên çekan bû û bi taybet ku ew beşdarî şerên rastûxwe bûne û çekên herî pêşketî di wan şeran de bikaranîne. Xwedê va çar salê heda me şerê kolana kiriye, te zanî ça me şerê nav çiya kiriye, zanî ji me dewra partîzanî em çûne partîzanî nav çiya de me dewrê baş birine, em fêrî gelek tişta bûne û yanî em misteedin heta çar dê jî hebê em her têde şer bikin û ne xema me. Leşkerên rojê di şerê rêxistina DAIŞ'ê de karî bide xuyakirin ku ew hêzeke qareman e ku niha bi sedan kîlometran ji deverên Herêma Kurdistanê di bin kontrola wan de ne. Em niha li mihwerê Eskî Mûsil in, li sengerê şer yê herî pêşî yê Herêma Kurdistanê ne ku di bin kontrola leşkerên Roj de ye ku di navbera wa û çekdarên DAIŞ de tenê kîlometrek e. Di destpêka avakirina hêza leşkerên Roj, ew pêşmerge fêrî hemû corên meşq û rahînanê bûn. Lê di van şeran de leşkerên Roj bûn xwedî ezmûneke mezin ji aliyê serbazî ve. Lewma ew niha dikarin di her qadekî de şer bikin. Xudan tecrîbe ve çar sal im ez pêşmerge, her meyê tedrîb kirî, tedrîbeke gelek qurs. Û vê domayiyê te dît DAIŞ hate ser axa Kurdistanê, em weka pêşmerge roj me qîma xwe neanî, me got ille divê em jî beşdar bibin vî şerî de, her axa Kurdistanê her yek e, çi li başûr bê, çi li kû derê bê her yek e. Û em jî hazir bûn vî şerî de, em destpêkê Seheta Badil dest pê kir. Piştî wê em hatin bendava Mûsil. Sedî jî me şerê xwe kir. Me şerê xwe kir em gihan gundek jê dibêjin Sehric. Destpêkê de yekemîn şehîdê me Tîrîj bî li wê derê şehîd ket. Bo me gelek nexweş bî. Şehîdê ewil bî. Xwedê her me berdewam kir şerê xwe. Heta vê gavê em berdewam bin çi li vê dê bê çi rojava bê her em berdewam dikin. Leşkerên rojê di van şeran de Karîn hebûna xwe diyar bikin û bûn cihê baweriyê li cem gelek aliyan û bi taybet Herêma Kurdistanê. Lewma ew niha di sengerên herî pêşiyên Herêma Kurdistanê de ne û çarenivîsa miletekî li xwe girtine. Helebçe Sadûn Ark, Mehwerê Eskimîsel.